Bismillahirrahmanirrahim. Geli insana malumu ve kavak dini meçe dibe ji esnaf ara, ji insan ara, ji banka ara, ji devlet ara xewa menay em bin mevî dini çawa bidin, em ji kî pera bixwazin, em ji kî deynkî dîsa deynê pê bidin. Werhasıl devamlı van deynat bir amadane. Em breda diçin, em rûdinin, em dikevin davetê goya kêf dikin jî deynê me bir amade em dibin van deyna wê çav be. Deca cana jê deynê me wa pir dibe em telefona xwe digirin. Em dibin bira kes me negere. Telefona me canek vekirî be lê dixe em zarok ara dibêjin kî bê bavê min nel male, diya min nel male. Cana jê wî bajarê kulêne em wî bajarî terk dikin em çincikî dinê. Cana jê em dewletê terk dikin. Em ji ber deyndara direvin, em diçin, em dibin, em ji van deyna xelas be, em nikarin çinkî êdî bidin wê çav be, ya tenek jî sextekarî nadin. Îca en mühim jî Xweda neyne serê ti kesî, cana jê jî hinek însan ji bar van deyna întihar dikin. Xwedê muhafaza bidekirî. Peki gelî insana baş e, em deynê esnafa bidin, insana bidin bira haya me ji deynê me heye hebe, ku mervekî güvenlî bin. Peki deynekî dijîl me heye, gelo haya me ji wî deynî heye yana. Şika bidin eşî ew deynê çi ye? Gelo qewî deynê dikeve bîra me yana, bişe, biro. Şika me herin ber eynê li xwe birin, em yaşê me biye çi qas? Her muçeke ser çavê xwe binêrin, gelî insana. Ew deynê hanê, deynê Xweda ye. Xweda dibe, Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Dibe min insana û cinna aniye dinyayê ji bûna ku ji me ra ibadet bikin. Tabi ibadet tenê li mêj nîne, tenê rojî nîne, tenê çûna hecî dana zekatê nîne. Gerem ji doğaya ra saygilî bin, gerem ji insana ra saygilî bin, em ji diya xwe bavê xwe ra, ewladê xwe ra, em gerek ji heywana ra saygilî bin. Gelo çiqa kadar em van tişta dikin. Gelo çiqa kadar deynê Xweda li me heye, haya me jî heye yana. Em ji ber insana direvin, em ji ber bankaya, ji ber devleta direvin. Peki ji ber Xweda em ku de herin? Em ku de herin Xwedayê Teala me dibîne? Em herin kîja devletê, em herin kîja bajarî, em telefona xwe jî bigirin, em têken binê erdê mixarê ji Rebê alemê li wir jî me dibîne gelî insana. Gelî insana şikam dîsa herin ber eynê li xwe binêrin, em qermûçekê ser çavê xwe binêrin, zilam dibe, pîdek dibe, biçûk dibe, mezin dibe. û em hinkî bifikirin deynê Xweda çil me çê biye, çiqal me çê biye, gelo çiqa li mêj li me maye, gelo çiqa rojî li me maye. Gelo me çiqa vira kiriye, me çiqa heqê xelkê xwariye, me çiqa xeyba xelkê kiriye. Em vana topkin. Belkî jî îro sona me ve belkî îro em bimirin. Qenebe îro cidden gevak em van deyna topkin, em ê dayînê bin, em îro bimirin, belkî Rebê alemê me affı bike. İca em çiqa öneme didin deynê insanok em ji ber wan direvin, hatta em jinkî insana bize direvin ki bidê vallahi yek mezet key me bikuje. Ya Xwedê Teala jî ji xwe sona me were me rahî me here me herin balê, em li wê dinya jî nikarin bi tincekî de herin. İca em deynê Xweda topkin, bimnika deynê Xweda çil me maye, deynê Xweda li mêje rojiye wekok me got însaniyete, xizmeta dê bavayê, xizmeta nexweşe, heywana doğayê, em hêdî de dest dayna deynê Xweda bikin. Bira îroja me ji do çêtir be. İca bi hêviya em tev aqilkî bigirin, em deynê Xweda çil me em topkin, em vî deynê hêdî bidin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê da, hûn temam emanetê Xweda bin.